Cemil Bayık li dijî Herêma Kurdistanê şer îlan kir. Cemil Bayık di du daxuyaniyên xwe yên bi münasebeta Newroza sala 2022 belav kirî de peyama destpêkirina şer li dijî Herêma Kurdistanê da. Cemil Bayık got bi pedekê ra yekîtiya netewî nabe. Cemil Bayık di Newroza ku ji aliyê gelê Kurd ve wekî roja yekîtiya netewî berxwedan û biratiyê tê pîrozkirin de her du daxuyaniyên xwe da peyvên kîndar bikaranî. Cemil Bayık di du videoyên ku ji bo Newroza Frankfurtê ya li Almanyayê û Qendîlê amade kirin bûn de hewl da Kurdan teşvîqê şerê navxweyî bike û peyama ku wê di demekî kin da dijî Herêma Kurdistanê dest bi êrişê bikin da. Di axaftina videoya ku Cemil Bayık ji bo Almanyayê amade kiribû wiha got. Ji xwe wisa diyare ku îsal wê pir dijwar derbas bibe. Ji ber ku dewleta Tirk û pedeke amadekariya êrişê nû dikin. Cemil Bayık îdia kir ku pedeke bi dewleta Tirk re hevkariyê dike û wiha berdewam kir. Divê li her qadê tekoşîna xwe ya li dijî îxanet û dagirkeriyê mezin bikin. Bi pedekê ra yekîtiya netewî pêk nayê. Ji ber ku pedekê tercîha xwe ji bo dagirkeran kiriye û xizmeta dewleta Tirk a dagirker dike. Cemil Bayık di axaftina xwe ya duyemîn a ji bo Qendîlê kiribû jî heman gotinên xwe yên dijminkar berdewam kir. Cemil Bayık hin zelaltir peyam da ku ew ê di demekê nêz da êrîş bikin ser Herêma Kurdistanê. Bayık di axaftina xwe ya li vir da got pedekê bi kiryarên xwe yên li dijî dijmin xeteriyekê mezin li ser gelê Kurd û başîrê Kurdistanê çê dike. Rastiya ku dijminkariya di daxuyaniya Cemil Bayık da heyî bi êrişên Îranê yên li ser hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hemdem bûn. Ev helwestên dirindehî eşkere dike ku navbera her du hêzan Îran û PKK de bernameyekî êrişekî hevpar heye. Her wiha ev hevahengiyê jî nîşan dide ku mesele ne êrişa li dijî PKK ye. Êrîş li ser statuya Herêma Kurdistanê ye. Armanjgirtina PKK, armanjgirtina statuya Herêma Kurdistanê ye. Her çi qas PKK hewl dide siyaseta Îranê ya li dijî Kurdan wekî nakokiyekî di navbera Kurdan nîşan bide jî di eslê xwe da êrêşkirina pedekê êrêşa li ser statuya Kurdan e. Hêzekî wekî pedekê ku kültûr û şêwazê pêşmergeyî damezirandî wekî dijminê Kurdan destnîşan kirin di bingeh da ne tenê plana PKK ye, plana kolonyalîsta ye. PKK hem mînakeke û hem jî pêşengê di tekoşîna li dijî kolonyalîzmê de li çar parçeyên Kurdistanê. Dijminatiya Kurdan ne plana PKK ye, plana kolonyalîstên Kurdistanê ye. Tekoşîna PKK motora tekoşîna Kurdistanê ye. Ji ber vê yekê jî PKK ew hêze ku dewletên kolonyalîst heta yên ku dostên Kurda xuya dikin jî di eslê xwe da jêra dijminin. Ji bo wê jî daxuyaniya rêveberê PKK Cemil Bayık nîşan dide ku her çendî di eslê xwe da PKK dike arman jî lê ev yek parçeyek ji rojeva kolonyalîstan e. Ku ji statuya Herêma Kurdistanê nerihetin û dixwazin ev statû were hilweşandin. Çavdêrên siyasî difikirin ku daxuyaniya Cemil Bayık nîşaneya pêvajoyekê xeternak e. Çavdêr we difikirin ku PKK plana hin çalakiyên bajaran dike û rasterast Herêma Kurdistanê bike armanc. Her wiha di nava şîroveyan da tê gotin wê di meha Nîsanê da êrişên li ser hêzên pêşmerge dest pê bikin. PKK ev 3 salin hewl dide ku binesaziya pêvajoyekê wiha amade bike. Di heyama van 14 mehan de 15 pêşmergeyan ji ber êrişên PKK jiyana xwe ji dest dan. PKK müdûrê asayişa Serê Zêrê Xazî Salih Elîxan bi suîqasê bêbext qetil kir. Her wiha PKK bi ew mûşekên ku Îranê dabû wan li Amêdiyê 5 pêşmerge şehîd kirin. Ango em dikarin bibêjin PKK bi çapemenî û bi kiryarên xwe hewl dide ku kuştina Kurdan rewa bike. Daxuyaniya Cemil Bayık jî nîşan dide ku ev pêvajo dê kûr bibe.